Mele kêfxweşî dilê mirov çiqasî xweş dike, ruhê mirov çiqasî rehet dike, hêviyê mirov çiqasî xurt dike û ji xeman dûr dixe. Kêfxweşiyê ewqasî dilê feqê xweş, ruhê wî aram, hêviya wî xurt kiribû û ew qasekê ji xeman dûr xistibû. Tişta ku qewimî bû ne karê hinekan bû, teyr pê re peyivî bûn. Ma ji viya xweştir? Xwedê tiştekî ku nabe qismetê her kesî dabû wî. Di rê de wek kesên ku eşqê li serê wan xistibe di ber xwe de dinihurand û dimeşiya. Lê tişta ku teyran jê re gotibû jî li qeraxa keşê wî bi cih bibû. Carê wek tiştekî ku bi ser rûyê avê bikeve û dîsa noqî a nav avê bibe xwe di hişê wî de rê dida û wenda dibû. Di dilê xwe de digot qey Xwedê wisa xwestiye him kir ku ez bi teyran re biaxivim û him jî di vê axaftinê de xeberek nexêrê kir para min. Gelo ew ê tûma çi xayintiyê li min bike? Difikirî lê ji bilî vê bûyerê tişt nedihat bîra wî. Şikiriya xwe anî û got Xwedê çi kiribe betal nabe, qey hikmetek di vê de di vê de jî heye. Ka em binerin bê ew ê çi biqewime. Xwedê mezin e û xem tune ye. Hew nêrî ku waye gihiştina miqabilî Cizîrê ewqas rê çawa qediyabû nizanîbû. Rê û meş pê nexuya bû. Wê gava ku wê gavê ku hev zanîbû dimeşiya deng ji tûma jî nedihat. Vegeriya li pey xwe nerî bê ka tûma tê ya na tûma li pey wî dihat. Bê hemd keniya û got, Xwedê tu çiqasî mezin î. Giha gihabûn gundê Qesir Dela. Mele Resûlê ku mele meletiya wî gundî dikir jî zaf bi ji Feqî Mehmed hez dikir. Kengî ku Feqî bihata Cizîra Botan di ser wî re derbas nedibû, teqez rêya xwe bi wî dixist û carinan dibû mêvanê wî û heta derengê şevê diketin sohbetê. Li her devera ku Feqî diçûyê teqez mehcûbanekî wî hebû. Li derên ku xatirê mirovan nayê zanîn qet nedima û li va deran nedibû mêvan. Hemû kesên ku ew nas dikirin jî bi vê taybetiya wî zanîbû û ji bona ku dilê wî nemîne û li cem wan bibe mêvan ji destê wan çi dihat çi ji destê wan dihat dikirin. Gava ku Feqî û Tûman nêzîkî li mala Mele Resûl kirin, Feqî, Feqiyê Mele, Feqiyê Mele, Feqiyên Mele Resûl jî ji mala yekî ku dahiyê xwe serjê, serjê kiriye kezeb û ser, ser û pê ji xwe re dianîn. Çawa çav li Feqî û Tûma ketin, xwe gihandin hinda Mele, Meleyê xwe, xwe û jê re gotin, Wele ya va, va ye. Feqî Mihemed ji wê de tê. Mele Resûl rabû ser xwe derket pêşiya Feqî û ji dil ji dil û can got, Wey ehlen û wehsehlen Feqî Mihemed, tu bi xêr hatî. Tu di nav xêrê de bî Mele Resûl. Destên xwe dirêjî hev kirin û hev du hembêz kirin. Tu çawa yî Feqî? Xwedê ji te razî be Mele Resûl, ez baş im elhemdulîllah. Tu çawa yî? Saxî silametî saxî silametiya te şikir ji Xwedê re ez baş im. De baş e ka derbas bibe em herin hundir niha tu westiyayî. Rast e em westiyane lê em ne yê manê ne. Wele feqê feqê me bêriya feqê me wele feqî me bêriya te kiriye. Ez te bernadim tu yê îşev mêvanê me bî. Hîvara înê ye, em ê ji xwe re li ge li gor dilê xwe sohbetekê bikin, dû re ez ê te berdim. Feqî got, Belê, de ka hele em derbas bibin, Xwedê mezin e. Di wê navberê de mele mele bala xwe da Tûma û got, Ev ê da pey te kî ye? Min ew ew nas nekir. Weleh fileke zozanan bi min re hatiye. Mele li Tûma rabû û got, Bêedeb, bêedeb. Biqeş dihere Cizîrê, biqeş dihere Cizîrê, çi eleqeya te bi feqiyê me re heye? Feqî got, Seydayê Mele Resûl, dilê filehê min nehêle û bi xatirê te. Mele poşman bû ku tomar tomara xeydî xeydî ye û got, Ka hele bisekine feqî, bi ku bi ku de. Kerem bike derbas bibe îşev li cem me bimîne li qusûra min nenêre na bi xatirê te mele. Divê ez xwe xwe ji vî barî rizgar bikim. Li Cizîrê li Cizîrê li Cizîrê re hindik ma bi xêr di bi xêr di vegerê de ez ê ez ê şevekê li cem te bimînim bibim mêvan. Feqî ka wisa neke qencê Xwedê. Bila ev kafir here here bi rêya xwe de ma çiyê te jê re jê xêra dibe. Hafileyeke tu feqî yî. Mele Resûl, na bi xatirê te, Xwedê aniye serê min ez ê ez ê ez ê bikişînim. Nepirse ez ê wî bigihînim Cîzra Botan û xwe ji vê halî xelas bikim. Heta ku ez wî bi saxî û silametî negihînim Cîzra bo Cizîrê rehetî ji min re tune ye. Loma ez ê îşev nikaribim li cem te bibim mêvan. Mele Resûl ji wa te nedîtî nedîta û vê kirina feqiyê got, Heyran niza tu doza çi dikî? Berdê bila rêya xwe de here kes goştê wî naxwe ji xwe wek berazekî ye. Mere dilê fileyê min nehêle de di haydê bi xatirê te. Heyran oxira te ya xêrê be lê ka lê tu zanîbî ev tişta ku tu dikî li me neheqî ye. Xwedê mezin e heger ku bi Bi qismet ez ê dîsa bêm, em ê li gorî dilê xwe bi hev re rûnên. Feqî da da rê û meşiya.